Belê temaşevanan hêja, dîsa me berê xwe daye gundan em gund û gund digerin. Vî hefteyî em li ku ne? Bi bernameyeke Nûr Heqê dîsa îro em li gundê Çavseqê ne. Gundê Çavseqê girêdayî navçeya Hewakê û bajarê Rihayê ye. Îro em ê berê xwe bidin nava vî gundî, li vî gundî çi heye, çi tune, em ê bi hev re bibînin. Aliyeke me baxçeyê îsotan in, aliyeke me fistix in. Li vî gundî çi heye, çi tune em jî nizanin. Werin em berê xwe bidin nava gund û gund bibînin. Xaltî me got çaxa te xêr. Tu çi dikî ji te re qat be. Xwedê qatê bide te ez verim vî alî te. Hela ez verim navî te çi ye? Navî te bi xêr? Navê min Fîdan e. Fîdan. Xaltiya Fîdan. Tu çi dikî em derbas dibûn te tiştek dikir li vir. Bamya çê dikim me bamya sey zivistanê qul. Ji bo zivistanê. Ji bo zivistanê tu ji bamya çê dikî. Tu vê bamyê tê çawa veşîrinî yanî zivistanê. Şik işte o niko berdixin. O nihota hûn zanin? Noko ez zanim noko. Erê işte o berdixin dikirin tirşik o kêlakê o germiyokê jî dikin o pê dixwin. Xaltiya Fîdan ev hûn ji bajêr tînin yan ji we re li axa we dibe? Ya me malê ne. Ya we malê ne. Li baxçê te ev hene wekî din çi heye? Henor hene, jîr hene, o osma me çandine, sêv hene. Maşallah maşallah Xwedê zêde bike. Xurme hene. Xaltî, emrê te li vî gundî derbas bûye? Erê. Te li vî gundî berê çi dikir, tu hînka çi dikî? Emir çawa derbas bû kebîm? Te çi kir berî li vir? Me gencê xwe me gî perşaniyê de xelas kir. Neçariyê de. Em diçine pê me. Tu ney bû herî her her. Em diçine pê me, em diçine qêz me. Haşa afê dersa em bi heywanan diçine Newalê me nizam te dî norsiyê re newalek derbas dibe. A newala te ave hêlê amaj me jêr me re em diçine wê newalê me av dihanî kani dimeşiyan. Yani av tune bû? Na li gund tune bû. Ha we av bi bi çi bi qatira? İşte bi heywana heywanê kera me avê derse me diçû dihanî. Ava me av tune bû işte. Ez derketim şinda hîn hîn ji bûkbûnê min şinda hîn av hate gund. Erê zamet bi av nebe jiyan nabe heyat nabe. Xort bûn erê ma darek li gund heye û çiçekek li gund heye û tiştek heye û tek yek ode û du ode hûn ya du ode hûn mitbaxek û mitbax ji te newîn gî xane giya ser hev bû. Ê xaltiya Fîdan gava ku em ketin nava gundê we ji al de ez ketim her dere hêşinayiya baxçe ne dar in. Ê em bêjin ev xêr bereketa destê we ye. Bereket gî avê re hat. Berê tune bû av hat. Av tune bû. Av dînê îmanê îsê ne, av bereket e, av heyat e, av her tişt gî av e. Av tune tiştek tune. Xaltî, Xaltiya Fîdom, ez ji aliya gundê Meraşê me, diya min jî, pîrika min jî digotin berê em diçûn li deşta Meraşê me pemû top dikir. Bi yûme. Me heta xeta wê em çûne pê me. Yan te jî got lê ew hata bîra me. We çi dikir? Zor nin bû. Gundê Edenê acı derê û me li wê derê pemû top kir. Lê me li Tilalê top kir. Ez te re bêm. Meş hebûn, digot zor bû kelmeş em dixwarin. Erê gîşûn kul dibûn, gîşûn parçe dibûn. Hawîla ez a nûrê vê keçikê û ez bavê xwe em çûn. Wa serçavê min tevgî kula de man. Got li dereke aveke îş nûrê zayreta heye. Em çûn me hewa ava em çûne wê avê he kulana îşte derbas bû. Ketin wê avê bû şîfa yanî. Bû şîfa erê. Digotin berê cimdirîk hebûn diçûn. Cimdirîk cimdirîk nebin digot mêşan dixwarin. Erê îmkanê ku tu raketê tune. Ji germa ji ber mêşan. Erê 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 erê. Ew rojê ne xweş bûn zamet bûn. İşte li tu işte çok şükür ku va ava me hat em ji çuxurê wê xelas bûn. Em Niha jiyan çawa diçê? Niha xweş e. Ev mala te ye mala kemla pêşî. Va wala kî min e vê hon jî a min e a leyik e me a me bi depremê de xisar dî me heleşand. Û me hîn yên de çêk li şûnê. Derbazî bê gundî we jî jê yanê ew girt deprem li vir jî hîs kir. Ev hîn deprem e. Ku çita deprem bû me bana me em rewne rojî û çil ayler me digirtin. Ez rewme rojê me sağ olasın. Me me girt ez çita daket me jêr me bana lê kir min got zû rawin min got. Min got deprem diwî û ez anî li jêr dev gaza çûme erdê lê ku ez birime tixtir va çûnkê min dir re nikum bilive me bimeşiya me. Tu niha çawa yî tu baş î tu niha rind î? Elhamdulillah çok şükür qirix mirix got tune got îşî lê. Wele der dora te xweş e ha xaltiya Fîdan. Mirîşk hene, tornê te li dora te ne, kulîlk hene li mala te. Va mirîşkana a pintî ne, a pîs in, ez jê hêleke jê diqerime. Îşte hêleke ji ku ne mertê, ne tûpûşk hene, ne tiştek hene. Eşaret binê erdê gê dikolin derdixin dixwin. Ha mirîşk herî herî. Ev xwaze yanî yek yekî denge denge dibêjin lê. Îşte a tişkê Mirîşk nebê nabe. Îşte yekê ji pîslîgê xwe ye îşte ez ji wê diqerime. Wele xaltê Fîdan pisik hebe mişk Erê. dibe. Her tiştekî ya Xwedê ji bo tiştekî daye. Mirîşk hebe kurm he. Ma Urfaliya de de bu çi ne qerekacı eyran bûne îlacı. Îlam her tiştekî îlacı tiştekî ye. Ele dijmine tiştekî. Xwedê zanix do yani xwaza çawa çêke. Xwe îşê Xwedê ye. Erê tabî. Xaltê mala te ava em tên destê te. Bi xatirê te gotinek te dawî hebî. Sağ olasın. Allah'a emanet olun. Tu jî Xwedê Xwedê li kar me hemûya bike. Me got merhaba ji te re. Merhaba. Em te nas kin berê navê te çi ye? Zerîfe. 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 Tu çi tu çawa yî tu rind î tu xweş î tu çi dikî tu çi nakî? Em te çi bikin îşte em mal îşê ber malê. Îşê ber malê. Îşê malê îşte. Îşê malê çi ne? Îşê malê naxebit. Îşê malê naxebit zaten. Îşê xêne temizligê xêne îşte. Ê me mange hene îşte. Em doşin û makîneyê me şîr hene. Makîneyê şîr hene û pê mange didoşin. Erê. Me makîne. Êdî dewra berê derbas bûye. Yek destan didoşin. Na na niha gî kêfê xwe dikine. Niha gî hê makîneyê gî hê niha. Çend Me gî kirine makîneyê me ê me gî hene. Çend mange hene? Ê me mange dudine. Şîrê wan çend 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 lître şîr dide yan jî sitilek didê? Rê dehe kîlo. Erê siwê dehe kîlo îvar dehe kîlo. Tu wî şîrê didoşê siwê re çi dikê? Em dikine most, dikine sûtlaç. Gî pê dibe îşte. Şefaqê berê tu radibe li malê diçê mangan yêm dikê yan jî tu didoşê? Em ji tu radin û em nimê dikin û em mangê didoşin û tu îş radikevin. Şefaq. Radikevin rûdinin ku mesela îşek hewa sam dikin û îş em radikevin. Te îsa pendir çêkiriye? Penîr? Penîr. Erê penîr hê. Ji bo zivistanê? Na, ê me manga tim hê. Em sê günlük taze em dixwin. Taze çêdikin dixwin. Em ê kevin naxwin em hîn dixwin. Ma qe şîrê mangê yanê nakişê? Dikişê qed yedek tam wanî em dikine şûnê. Ya jî ku masa te biqede tinê em dikine şûşe û em dikine dolawê. Hûn li vir bîber he bîber hûn diçînin, bamiya hene, îsot her tiştek hê li vir. Bami hene, îsot hene, salatalık, fireng, becan, gî hene. Hûn ji zivistanê re li vir çi çêdikin? Mesela ev der Rihaya her tiştek lê çêdibe. Rihanê û îsot in. Ê me îsot in. Îsot te hene. Îsot û tirş. Ji zivistanê re hûn çi li ber tavê li vir rû hişk dikin? Îsot in, becan in, firenga iş dikin, îsota iş dikin. Ji bo dolme? Dolme jî tirş jî. Hinek dêne reçel, hinek dên reçel. Ha, erê erê salçe yani. Erê salça. Tirkî salçe. Hinek dêne reçel, hinek dêne tirş. Hinek dên dimis. Ê me em dên tirş. Tirş îsota işte îsotê hûr pul bîber. Ê Meraşê hene îsot tê dê Meraş. Hani Meraşê. Meraşê belkî te nizanî te hene jî îsota. Zanim zanim ez ji Meraşê me. Erê. Îsotê wê aliyê me jî tujin yê vir jî tujin. Tujin erê tujin tujin. Yew hinekî sankî reş reş in. Reş dikin xem dikin torba. Ew reş dikin. Em duna ser xên rê dixin ku wanî hindik me te eş bine tenê ku şil û sayê genî bine pîs bine. Hîn ku hindik me wanî eş bûn û em dikin torba du ro torba dêlin rê sîsiya derdixin du ro dêlin rê sîsiya derdixin û reş to em makînê dixin. Ê mala te ava bila noxşican be ji we re afiyet be lahmecûn jî bi xatirê we mala te ava. Xaltê me got merheba ji we re çaxa we xêr. Ez dor bi dor navê we bipirsim. Em rehet in em xweş in xaltê tu rehet î tu xweş î. Berxwedarî Navê te xêr. Xuşik ne min Nesfê. Nesfê xaltê Nesfê hûn ji ku tên ev çi ye? Em bistê ne. Hûn diçin bistê. Hûn li bistê çi bikin? Em kin frangone bomyone işte îsotan top kine hûn ne mala. Ha ber vê êvarê hûn diçin hewa henik bûye. Oncak tu em warin berre bigin. Heta rû neçê ava hûn ê vegerin. Arê arê em ê zû vegerin nagê rû çine. Ez ji te jî pirs kim xaltî navê te çi ye? Bi te navê min Gul e. Navê te Gul e. Hûn çi hev in? Wala em merî hev in. Hûn merî hev in. Erê. Hûn diçin hev re bostana te ye we ye? Wala em ke her kes henî xwe ye va bûka xwe ye atê me bi. Tu navê te çi ye? Navê min Îslim e. Çi ye? Îslim. Îslim e navê te. Tu bûka xaltî yî? Na, xaltî jina birayê min e. Ha jina birayê te ye. Hûn bi hev re terin her kesekî xe top dike. Hê hûn ê top bikin çi bikin îşev çi şîve çêkin? Em ê bine pirrengên bamiya çêkine, kundir hêwine çêkine, pirrenga wîne, îsota wîne, be'cana wîne îşte em ê ji xwe re çî bikin. Hûn ê pê şîve çêkin îşev. Xaltî, hela tu hela tu li min binêre xaltî. Xaltî tu siqintiya xwe dibê. Gavek qemera me girtiye te siqintiya xwe bêj me re. Xaltî te emrê xwe li vî gundî derbas kiriye lê. Te çi dî te çi nedî hatî kara dikê dişixiliyê. Têra xwe çi dî ser rizqê me çû me hev dî. Te çi îş te kirin barê li vir? Hevn û taşî, baxçe. Arê arê hewa bî sûr me dikir dikir. Lê hewij me dikir, me pale jî dikir, me gî dikir wan heyri. Hê jî tu dişixilî ha? Arê lê em hîn pir do neketine qey. Hîn quweta me heye. Herê na na hûn hên hûn genc in hûn giş genc in. Xaltî keş te pirs kim berê ev Genç te xwe ne tê çi binêre. Ev ev at arabeya hesp her tim heye. Yarê li gund tim heye. Min li gundê dîn nedîtîne lê li gundê Urfeyê Rihayê yanî min ev dîtîne. Ke ev nebe hûn ê çawa herin baxçe werin niye zor be. Bi erebe em dorin. Na ev arebe li vir yan şert e? No ne şert e. Ê ku heye jî qolaylık. Qolaylık diyelim yani. Erê erê qolay xaltî ji berê pê li vir te xedî nedî ev arebe hew bûne ne wisa? Berê erebe tune siftê. Na ya va arebe. No siftê voj tune bû. Ema siftê bi nigonin. Hewnê nigon bûn. Pişt re. Pişt va erebe derket pişt jî taksî me derket. Taksî jî dajo? No li arê ez karim taksî bojûm. Wê çûpê min kin. Tu dibê ez araba hespê dajûm. Bira min zanî wê ne eyb bû. Ne tu qurbanê. Ne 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 eyb e. Ez nizam ku min zanî wê ne eyb bû. Lê? Şofêre şofêrî ye tu? Tu vê dajûyî? Arê lê em jî dajûn. Arê. Arê. Li vir ev yanî li her malek hema hema heye ev hespa. Li mala giya tune na me giya firtî avaya jî hat Xwedê jî razî hat em mal rakirin em kê pê re herin. Guhanekî rabin em hereket kin. Erê me got were me rake ku em te re herin. Tu tenê tu di malê de tenê? Erê min got qeçka min jî heye hat ke tenê min çû li hewşkê şîvê bikin mangê bidûşe noxire. Lê. Me got rake em herin hinekî ji baxçeya tişt top kin bînin şîvê çêkin. Erê lê. Ev ji xwe re rûniştibûn. Nizam wala em dûre hevin ez vir rahatim rakirin wanîn kor niştin nor niştin nizam. Lê mor niştin me kene kî? Kî çi bikin ey çi xêndê? Xweş e wela hevaltiya we jî xweş e cîrantiya we jî xweş e. Lê xweş e çok şikir Xwedê xera neke. Bi xatirê we ji we re jî oxir be quwat be ji we re. Güle güle sağ. Xwedê bereketê bide baxçeyê we. Allah razı Xatirê we. olsun. Teşekkür dikim. Xwedê rehetê we bide. Xalo me goşt merhaba. Merhabanê. Çaxa te xêr. Xêra silametê hûn baş in? Wele em baş in em rehet in. Tu baş î tu rehet î? Ez baş dikim. Xalo navê te çi ye? Navê min Hecî Evdilla ye. Xalê Hecî Evdilla. Xalê Hecî ez te dibêm. Xalê Hecî tu li gund li vî gundî tu çi dikî tu çi nakî emir çawa derbas dibî te çi kar kir berê heyata te çawa derbas bû? Wele em vê gundî em çi bikin çi lê me bi tir tiştek tune ye. Me ti rojê xwe xweş nediye. Çima? Em cefayê me pir e, balixî ye, efendime söyleyim em çi diçinin zerarê dikine. Mazot bi biha bûye, gubre bi biha bûye. Gubre biha ye. Em çi çolê diçin em tiştek fehm nakin. Xale Hecî, ê berê berê ne wilo bû ya ne werg bû? Berê xweş û berê. Berê merlixî hê û însanlixî hê û niha însanlixî tune, merlixî tune. Perê kê hê hev du ez merî me. Yê çima wer bû ke bêm ku çima wer bû tê çi? Zeman degiş bû. Ha zeman degiş bû. Milet degiş bû. Milet baya pir degiş bû. Te her tim tu emrê xwe li vî gundî derbas kir ve tu neçû ciyek dîn? Na wala emrê xwe min li vir derbas kir. Car carna meriv diçe di şixulê tê lê tu emrê te li vir derbas bûye. Va xaniyek em li pêşiyê ya te ye? Ê me ye. Ev traktor motorê va tiştê va? Motor yek ê min e yek nê min e. Tu pê çi îş dikî wê motorê mesela? Motorê em tişta pê fistiqê xwe dajûn pê erdê xwe dajûn îşte. Ê fistiq hene yanî ha? Ka çend fistiq hene ko çend kok dar in? Ya îşte têra me îdarê me pê dibîye. Fistiq jî tiştek xêr tê nema zaten fistiq diherim yan. Erê îsal gotin fistiq jî şewitîn sermayê lê xist germayê lê xist. Aha aynî. Erê. Ê wekî jî fistiq û tiştekî din tune yanî? Na tiştekî ke pere dike tune. Na. Li vê aliyê we li van hêla pemi heye yanî genim ce tiştê wekî nok naçinîn. Ê ku pemi diçinîn zerarê dikin tiştek fehm nakin kî. Em me şûnê pemiya kiriye fistiqe dewlet na me re dê hûn wê derê jî nikan fistiq kin. Divê hûn me neqleke me avaniyê min li me ketê wê hûn a vê naçîne em zerarê dikine dewlet zerarê dikiye. Lê em em diqatî wan hîn zerarê dikin. Te nego yek diçîne em yek diçine em em zerarê nakin hûn çawa zerarê dikin? A a avê me em fistiqa av didin avê me fistiqa du milyonan e. Peme du milyon û 700 e. Îsot du milyon û 700 e. Yani xala bi rastî tiştekî bêjim ji gundiyan erzan digirin û cuz ji we helde girin diwen li bajara bi biha biha difiroşin tiştan. Yani tişt dest we nakeve. Emega we tê de zêde ye. Lê pere hindik hûn Em vê derê ku em deh xeta didine bajî 20 xeta didine. Erê. Wa warganî ye. Yanî düzen tune ye. Erê. Ha düzen. Neheqî li her dereke yanî. Ya düzen me tune te halê me dunya em topraxê dane. Va kaçıncı ersre. Erê. Ez demê ana çim Ewropayê Ewropayê mere dinêre em dîm vanê me mezinê me va milet vekîlê me qe neçîn Ewropayê qe nene ku xal virê negirtine. Hele li Ewropayê Gutek ji wê negirtine. Ewropayê binêre cem me binêre em înê ne taş topraxê riya me tune em ne celbê dane çamûrê dane pisligê dane ne çöpê me ye hala afê dersin laxemê me li ava îsa tune ne. Baximê me tune ye dewlet li me nanêriye. Tu dê em ji bîr kirine gundek ji bîr kiriye. Ya na na kurmanca jî xûr dinêrine. Dê kurmanc ew malmeketê kurmanc em xûr dinêrin. Yani kurmanc divê timî qarşiyê me yê dewletê ye. Halbukî ne ku kurmanc neve hewna jî tev tune ne. Yaşamaxa wan jî tune ye. Însan însan e xalo em kes ji xwe cuda nabînin lê xelk me dibînê. Heya eyn warganî ye ya. Ji me re ji kurmanca pirs ke her kes yanê dibên her kes wekî hev e. Heqê her kesekî heye di her tiştî de. Xelkê vê çewrê vê miletî vê berê vê bi erdê gî kurmanc wî no li erdê me nakine xwediyê dê wî ne kurmanc ne xwediyê vî erdê ne. Çi bêjim yanî yek dengê te bibihîzim bila bibihîzim. Em xwedanê vê di axê ne tu dibî lê me nakin xwedî li axa me. Aynı aynı warganî ye. Peki ez we spas dikim. Em spas dikim mala te ava. Merhaba ji te re. Merhaba. Navê te çi ye? Elif. Elif. Tu çi dikî Elif? Tu xweş î, tu rehet î? Ez rehet im. Wele tu ne rehet î, hinekî rehet be. Sankî tu ha sekinî hinekî em rehet rehet ji xwe re şorê bikin. Kesek li vir tune ez im tu yî. Elif, tu li gund çi dikî? Heyata te çawa derbas dibe? Ez derime mektê, ez têm, ez dilîzim, dersê dikim. Tu çi dilîzî, govend e? Na, ez hevalê xwe re dilîzim, em derin digerin. Hûn li ku digerin? Li gundî we çi heye? Ciyê gere xweş hene? Erê, çemê me heye. Dera ku ku em topê bilîzin heye. Ha, xweş e. Erê. Erê, ser bêder e yanî em bêjin bêder e. Ciyê ku hûn lê topê dilîzin. Erê. Ji xwe gundê we xweş e, her derek hêjîr hene, dar hene, sêv hene. Aha li cem me jî hêjîr hene ha. Ev hêjîr e? Erê, ama yê keran e, ne xwarine. Heye keran ne û nêne xwarinî. Ha, wele min nizanîbû ha Elîf te negota min ê bixwara ew. Ki min xwara çi bibe? Ya kera ez bêm bixwar. Yê çi be? Tiştek na ama pîs in. Ez pê namirim. Erê. Ê tu çi dikî? Tu ji tu ji ku de tu hatî? Tu ji xwe re ji gerê te 20 em hatin tu hatî cem me tu çi kir? Erê ez hatim cem we. Ha te got ez herim qemere hatiye, mîkrofon hatiye. Erê. Dersê te çawa ne? Dersê te rind in? Rind in. Tu di çi ça çendan? Sinifa çendan? Şeş. Ha tu diçe şeşan. Erê. Erê. Ê xwişkê te birayê te hene? Erê. Çend xweng birang? Şeş xweying di bira. Tu ya mezin î tu ya piçik î? Ez a teva çûçik im. Ha tu ya teva çûçik î. Tu nazliya malê î? Erê. Car carna ji te re dibêjin her tişt ji bo Elifê Elif qiçik e, Elif piçik e, nazliya malê ye. Yê mezin îtirazê dikin? Erê dikin. Carna bavo çi bajêr ji yê piçik re tiştan tîne. Da ne wisa? Fîstana ji yê piçik re digirin, kincan cilan ji yê piçik re, yek gir jî diqehirin. Erê, diqehirin. Tiştê wisa çê dibin? Erê. Tê herî niha çi bikî mesela îşev tê her çi bikî ji xwe re? Ez kê heme ciya bikime, ciblika binikime, nêm bixwime, paşê ji rakame. Nêm bixwe ji xwe re rakeve tiştekî din çi ye? Ez çi bikim he? Tiştek nakim ez kê em ê sadece ciya bikim îşî me. Erê. Gundê te xweş e, ji xwe re digerin. Kêfa we lê cî ye wele. Erê. Xweş e gundê me. Em tim dilîzin, em darine mektê. Tu bixwazî ji hevala xwe re ji li vir silavekê bêje. Silav. Kî ye ew silav? Kî ne ew? Yek tu jê re silavê dişînî. Dersîm, Sevgî, Yağmur, Şerîban, Yusuf, Halîl, Alî. Ez gişta silav dikim divê. Erê. Bêje, ez nabêm, tu bêje. Were silav bi hevalno. Em te maç dikin, xatirê te. Xatirê te jî. Mil sivderê tel sivderê lê lê xanê xana min Mil sivderê tel sivderê tu ber malya mala min Merhaba ji te re. Merhaba. Nav te çi ye? Asmîn e. Asmîn. Tu ji ku tê Asmîn? Ez gîvana malê xwişkê xwe re bime, mal da te me. Ha, tu ji malê we tê? Tu terê mala xwişka xwe? Erê. Tu van ji mala xwişka xwe re dibê? Erê. Çi ye ew? Mandalina, hûn ê bixwine? Em ê bixwine paşî. Em ê hela ka bide dest min sankî giran e. Erê. Ev bila dest min de bimîne, he? Na min ne. Na na tiştek nabe. Hema em dîn vir. Tamam. Ev mandalina. Ev yê baxçe we ne we kiriye? Na bavê min çû Adanê çîftlike hanî. Ha ji çîftlikê bavê te anî? Tu were were tu çi were vir ew birê te ye? Cîran e? Na lawkî birê min e. Lawkî birê tu metowî? Erê. Ha navê wî çi ye? Reşad e. Reşad. Bila Reşad jî were vir hela Reşad were vir Reşad. Reşad hela were navê te Reşad e? Erê. Navê te çi xweş e Reşad. Ev kî ye Reşad ev kî ye? Osmîn e. Osmîn çiya te ye? Abla min e. Abla te ye meta te ye? Navê me Yasmîn bazen jî dibe abla. Ha carna dibe abla. Xwişk û birayê te piçûk hene? Belkî di malê de ew ji te re abla dêne? Na gê me mezintir me têrî çûk im. Ha tu têra çûk î? Kî bû? Hela bêje bêje te çi pirsî? Osmîn bavû hat. Erê. Ha dibê Osmîn bavû hat. Tu ji Osmînê hez dikî hele were were Osmîn. Osmîn got. Herim. Hele bêje. Ha tamam ew ji te pir hez dike ha didê pey te ha. Erê. Osmîn tu li gund çi dikê? Em bên tu çi te mandalîna anîne lê qey tu tim mandalîna nîn ji mal xwişka xwe. Tu li gund çi dikê? Zemanê tu çi derbas dibe? Ez gund sed dorima mektê tem dersê xwe mes xwe dikim xwengêra şît dinêm wergoyê. Wergoyê hevalê te hene tu dilîzî ji xwe re la der. Tetîlê do hevala re dîlîzim wergo dorî. Êvarê hûn çi dikin heval tên cem hev dem bo hev? Em bazen dorin em bazen dorin mala ape Behrî em wergo îşte dorin em mala xwe re dîzin telefonê çikî dinên. Car caran tirin ji xwe re li telefonê dinêrin. Pir ne. Pir nîne. Ê xweş e dûr bisekinin hinekî ji telefonê. Ji hevala re jî bê dûr bisekinin. Tamam hevalê min zaten pir lî nanin. Tu li gund tu ji gund hez dikî Asmîn? Erê hez dikim e. Gund xweş e. Gund xweş e. Zivistan xweş e, havîn xweş e? Zivistan. Havîn pir germ e. Bir de îş pir e, çol. Îş pir e, germ e havîn. Zivistanê jî sobe dişewitî xweş e. Erê tenê televizyon sobe xweş e. Êvarê zivistanê xweş in. Erê. Temam cana min. Tu tiştekî dibêjî bêjî me re. Ha ji vir hevalê xwe silav bike belkî hevalê te tu hevalê te kî bûn yekî tu pê re dilîst. Hevalê min gîne. Navê wan bêje. Yek Îrem e, yek Hêlîn e, Mîray heye, Zeynepê, Ezrahê, Lawka jî bî. Ha bê, bê silavê min ji wan re gişta. Hatice heye, bir de Lawka de Ömer ez Ömer heye, Murat heye, Şerzan heye, Oho, hevalê te Zeki heye, Uğur heye, Memo heye. Gişta silav dikim bê. Bê ji silav ke wan. Ez silav dikim. Tamam em te maç dikin. Tamam. Çavê te maç dikim xatirê te. Spas dikim. Dayê me got merheba ji te re. Merheba. Navê te xêr? Henife. He xaltiya Henife tu çi kî tu rehet î tu xweş î? Tu jî rehet î? Belê ez jî xwe rehet im ez xweş im. Me got em mîkrofona xwe bigirin, qemera xwe bigirin. Em wer hinekî li nav gundê we bigerin ji xwe re em we nas kin, em sohbetê bikin, em şorê bikin. Çi heye çi tune hûn çi dikin li vî gundî hûn çi nakin? Çi bikin em tiştekî nakin em ji xwe re digerin. Wele rast e. Tu dê rast e hûn ji xwe re digerin. Lê ma em çi dikin? Ka tu vê çarşî heye li gund tu çi digerî? Te li vî gundî emrê xwe derbas kir te çi îş te kir te çi îş nakir berî hela. Ma çi nekir. Ha bêje min çi nekir. Erê ma çi nekir. Ma gî kir. Bostan, terle, fistiq, her îşek hebû. Her îşe. Tevn û teşî? Tevn û teşî em hat hatin qedî. Qediyan ew qediyan. Em êdî forslî bûn her tiştek me li pişt xweşt. Heta em hatin qedî. Wele tiştên hene qe naqedin. Erê ew piriyê dikir tevn û teşî. Pîr çiya te bû ew xwe? Diya min e. Ha diya te ye. Ew mêvana mala te îro? Erê. Ji gundekî dî hatiye birê? Erê ji gundê bo birê min e bo jî diya min e. Mêvanê te ne ew jî bi xêr hatine. Xêr ser çav. Em ê ev peye te ye. Erê. Ez ê hinekî mîkrofona xwe dirêj bikim vî jî nas bikim em ê di nava we de sohbê de xwe vî alî wî alî de bikin. Merheba ji te re keko. Merheba ser çavan. Ser çav nêşin. Xêr hatin. Ma bi xêrê de bin. Ez di sêr de te nas bikim navê te çi ye? Navê me Şikrî ye paşnavê me Bozkurt. Şikrî ye navê te. Ê kekê Şikrî, xalê Şikrî te li vî gundê emrê xwe derbas kiriye. Ha ev mala ku em li pêşiye mala te ye. Te li vî ya Xwedê ye bergişta. Te li vî gundê emrê xwe derbas kiriye, te emrê xwe çawa derbas kir? Ha ku hat ber çavê te heta vê rojê emir çawa derbas bû, te çi kir, te çi nekir? Wala umrê me ez 1959 de hatime dinyê. Hetanî deh sala ez hatime zarotî û tiştek nedikir. Deh sala dew çar sala umrê min bû ez zewicandim. Dew çar salî zewicî? Erê. Ez Ê xaltê çend sal bû? Hev ayrî. Ha. Ez tek bira me. Erê. Erê. Heft xwenga min û ez tevçûkê giya min û hanî ez du zewicandim. Tu birê heft xwenganî yanî? Erê. Ez birê heft xwengim ez ê terî çûk im. Erê. Du zarok çêbûn çû rehmetê. Xwedê rama xwe lê bike. Ê baba ez li eskeriyê me û çû rehmetê paşê re îşte awa Xwedê em me hevdu nas kir. Yê vir de Te got ez dew çar sal bûm ez zewicîm lê. Erê. Ez ê hinekî basa wê em bikine. Yanî kê ji te re gotin tu dizewicî, tiştek pirsîn te çi bû? Çawa zewicî yanî zarokekî dew çar salî? Ez vê jî bîm ez yetmiş dörtê de zewicim ez dew pênc sal me dê me ko vê çaxê em peyon û henek me yanî yanî însanê vê çaxê 15 sal û mirhis mîl dibûn. Yanî li ber yê çavê yek gir jî hûn mezin xuya dikin. Hênka zarok in. Ez gir im yanî em şexsiyeta min yanî. Civanê malê bû, gencê malê bû. Erê erê ez yanî şexsiyeta min pir gir bû. Ê em. Ê pişt re tu xaltiyê re zewicî? Pê wê re em di 84. Sisiya da. 83 da. 82 da. 82 da em paşê re tekrar zewicîyan. İşte mal çêbû, xizanî bû, rindî bû. Û ji hev razî ne? Êre er razî me, hêjî razî ye ne razî ye nizam. Heyat mişterek e. Me tev jiyan kir. Pir pêş de çûnem, vê neqlê min top avit, min pir îş kirin, ez çûna xwe nesekînam. Zanî me fabrika qurmîş kir, me İflas kir yani. Erê. Me kooperatif qurmîş kir, sulama kooperatifi. He, şirket qurmîş kir. Me sondaj kirî, me terk kirîn, çi kir tim. Nebû ki nebû nabe yani. Nebû ve işte var. Canê we xweş be. E bir hûne saxon. A dor de işte heta ve tole hat. Erê û nîka jî û tu xaltî li malê ne çend kes li malê ne? Ez işte zarnek keçikê tornek me li cemê û ez emekli me. İşte jiyan hayn de Ji te pirsî min got tu razî yî kir min ji xaltî nepirsî yekî em bimîne. Nabe. Tu jê razî bû ez ê ji te jî bipirsim tu çi dikenî? Li gorî ku tu dikenî tu razî. Qîzkê xwe heftin ha. Heştin çira heftin. Heştin, heştin ya. Razî ne razî mecbûrî şîrîn. Derbas bû çi tu dê. Ya te jî keçikê te heştin. Xwedê emrekî xweş bide we. Xwedê emrekî xweş bide we her duyan jî bi hev re. Bira salix be serî her tiştekî de. Mala we ava we em kirin mêvan. Serçava. Xaltî, me got çaxa te xêr, merheba. Selamet merheba, merheba, ser çav rê me re. Ser çav rê te nêşi xaltî, sax bî. Xaltî navê te çi ye ez di sêr de pirs. Fatme. Xaltiya Fatme. Zatiş di me de Fatme, Eşik, Fatik pir in. Erê, erê, erê pir in cane. Xaltiya Fatme, tu yeke rûkenî, tu çiqas xweşik î xaltî. Çok şükür, bila ew kena kêm nebe. Xwedê ji we giyanê razî be, ez ji şor re. Dike me çok ne. Xaltî, tu tim li vî gundî jî diya xwe bûyî, tu li vir mezin bûyî? Na, ez li vî gundî mezin nebûm. Emrê te çawa derbas bû hinekî basê bike. Ez ji polê û Cihilê Gogonê me û ez bûka Cewseqê me. Tu hatî Cewseqê tu li vir zewcî û hatî vir yanî? Erê ez li vir zewcim hatime vir. Çend sal berê bû tu zewcî? Lê 40 sal bû. 40 sal bû? Bû erê canim. Hema 40 sal e 30 sal bû ku mêrkê min mirî. Ha mêrik mêr rametî kir Xwedî rama xwe lê bike. Ê hûn çend sal zewcî man? Ê em tu neman ku. Tu min du sê lokum û du keçika bûn. Belkî 10 sal yanî. Erê. O ergonî. Ê. Vana tornê min in, ê lokî min in. Tornê te ne. Lê te tenê zaroyê xwe mezin kirin. Bavê xwe çûye ramet bûye. Sek te new. Xasiyê min. Xaltî tu jinek bû em bê mêrê te rametî bû. Te çi dî, te çi kişand, te zorî, zametî, tenê zor e, tu hem bû dê hem bav. Bav e bav, lê min tu zorê dî, min neçare dî, min perşane dî, min pe min top kir, lê min çi nekir. Diro işte wekî de awe derbas ek de me gîşkî kirin. A mal pemûn, a mal palêwûn, me patoz lê dixistin. Lê xaltî mêre te ramet kir. 10 sal bû tu bûkek hîn ciwan bû, tu genc bû. Xwesî hebû, xwenzûr hebû we çi kir wê gav te got em ê çi bikin? Te got ez ê pê xwe ha bizivirînim, ez ê karê xwe bikim. Xwe hel mal me min got ez ê karê xwe bikim, îşê xwe bikim û min jî zarokê xwe mezin kirin. Min zarokê xwe gir kirin, min gişandine eskerî û min di du şandine Almên û min keçikê xwe di du kirine bûk û ez ê niha teva lokî xwe me ji xwe re. Lokek li vir heye? Erê yekî min li vir. Ew bêkar e? No, işte vatane dika no çû torna min bû. Erê erê. Ê hînka heyata te çi çi dilî te re? Xweş e hînka te. Çok şükür. Xweş e. Ji vê xweştir tiştek tune mal Xwedê ava we. Niha xweş e. Te xaltî te got ez û zarok mam lê mêrik mir. Te zevî diçandin yanî te dewara xwe malê geçima bi çi dikir? Min bi çi dikir? İşte erdê min hêwin. Ez diçûme pê min. Em ji xwe re diçine pê me û virda wê de xezûrî min nişte yek. Tilm genim didane me me ji xwe re zarokê xwe pê xwedî kirin. Ez çûme pê min me başaq bi pera dikirin. Ferq li top dikirin. Me pala hêw cihe hêw me cihe pala dikir min patoz lê dixist min kat kire xêne. Îşte me wan. Payîz de û te tenekê rûn hildagirt, torba şekir hildagirt, te kîlo kîlo çay hildagirt. Te dewliga malê de dî. Erê me ro tu zanî dewar hêw û mangê me hêwin me rûn dew dikiya me rûn dida hevdi me xwe dikir xwe dikir xwe dikir hel dihanî min bana xwesiyê xwe dikir min digot were ji me re bihelîne dihelan dida ser êr dû zelal dû xwesiyê min ji min re dar me daraft û A me kewtiye dihatin etar dihatine nêv gund me rûnê xwe yê malê difirit. Ê kîlo biçûye çawa ya bi du mîlyonê û ya mîlyonê û tebû rûn ha. Qasê me ge gir bi perekî pûçî. Erê welle perê boş. Xaltî em tên destê te mala te ava te em kirin mêvan. Gê ser çav û lê min re hûn hatin qurba hadê xwedê rehetiye were. Me got merhaba ji te. Merhaba, serçav hatin. Serçav nêşin. Çanin, baş in. Wele em baş in, spas tu çawa yî tu baş î? Baş im, gelek spas dikim. Spas xweş. Ez di serî de te nas kim tu kî yî? Navê te çi ye? Nêvî min Elwan e. Elvan. Elvan kî ye? Elvan çi dike li vî gundî? Roja xwe çawa derbas dike? Wele roja min gelek xweş derbas dibe. Em siwê radûn îşte temîzlixê çi xînî ye îşte em wê îş vê xewatê dikin. Kar barê malê. Karê malê. Naxira min tune ye. Îşte ez zarka dinêrime û îşî çi xênî dikime. Derva jî baxçe maxçe heye pez mez ya jî heywanê te hene? No heywanê min tune ne. Îşte em meserê dikelîne. Me çend roj berî vê bastiq çêkir, dimis çêkir û. Me ser me kelan te got çi ye û ez nizanim. Tiri me tiri pê kir ê çi curn de. Hev tiriya me hev ava keland, hev ava hicar suzmîş kir. Hev ku me suzmîş kir me car di keland, me hicar hinkin kire bastiq, hinkin kire dimis. Ha, yani ew şîra, şîra ava şîre ya ku ji tirî derketî. Hûn hin dikin bastiq, hin jî dikin dimis. Yek tu dikî bastiq çawa çê dibe ew ava? Î bêstiq em gê ulçmîş dikin, ulçmîş dikin hinkinî êrd lê dixin. Wayî hicar di sûzeger derbas dikin, di sûzeger derbas dikin gê ayrî day tînin hicar avê ku kê tê de hev elwira jî bikele. Wayê jî avê jî dikelînin hînganê vê elwirê berê didin û tev didin, tev didin dikelîn rind dikelînin hicar ser paça rê dixin û bi mele dûz dikin. Li ber tavê royê. Ber royê. Rokê jî îşte hanî li ber royê dimê mesela me niha kir em ê ser de rakine çekine ser dîwara rêxine û nîvro jî ji paça rakine. Ha li ser paça, paçê spî. Erê ser paçê. Ya bastixê yanî ew. Ser paçê spî rê dixin. Ji ji pastix re we ew çatê spî ve girtine û li ser wan rê dixin. Erê. Erê wergonî. Zivistan jî wan dixwe. Erê ji paça re dikin nişiyê pê wer dikin. Hica vê nişiyê da da şîn gê qatlemîş dikin. Em ji wanî çûçûk çûçûk qut dikin. Û em ji fistanî dikine sehena pê gûza dixwin. Erê xweş xweş tê xwarin. Zivistanê xweş xweş sohbet, çîrok gotin berê hebûye hîn ku tune ew. Niha tune ye. Ê yek tu dikî dimiz tu çawa çê dikî? Ê dimiz jî em dikelînin di sê kelalê dixin didine ber rû, bi rû çêdi. Ha li ber tavê rûyê. Erê ber rûyê çêdi. Em li aliyê me Mereşê dikelînin wê. Her şev û roj dikelînin dikelînin dibe dimiz. Na em di sê saeta dikelînin û didine ber rûyê. Em dims xwe ê pir bi rûyê çêdikin. Hûn bi rûyê çêdikin. Ew hêj baş e, xweş e. Erê hîn xweş e, tehmê wî hîn xweş e. Tama wî belkî hêj xweş e. Ê mala te ava, emrek te xweş li vê gundî dewam ke, em çi bêjin? Belê temaşevanên hêje em hatin dawiya bernameyeke Nûr Heqê Dîn. Îro em li gundê Cavsaqê bûn. Ev gunda girêdayî navçeya Hewakê û bajarê Riha ye. Li vir ke nêzî 200 xanî mal hene, mal tîjî ne, dewara xwe bi çandiniyê dikin. Li vir zebest diçînin, pemû diçînin, garisan diçînin. Yanî kem zêde her tiştek, her zebzeyek, her meyveyek heye. Gund li vir jiyanek xwe xweş ava dike. Kem zêde dibên em dewara xwe me dikir lê îsal hinekî baxçe maxçe şewitîne li vir jî ew derdan anîn ziman. Dibên keda me derneket. Em hêvîdar in keda wan dê salê pêşiya me de xweş bibine. Em ji wan re jiyanek xweş dixwazin. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr xweşiyê de. Dem baş, silav û rêz.